Niha jî em ê derbasî birgeya bircan bikin ku em ê ji cem Bircê Berxik dest pê bikin. Bircê Berxik ji aliyê kar ve dibêje îro te pêwîstî bi wê yekê heye ku kes li tenişta te bisekine ji bo rûbirûbûna wan yên ku tên pêşiya te di aliyê karên te de ku tu kesekî pir baş dibînî li tenişta te rawiste. Ji aliyê dil û hevsoziyê ve dibêje îro tu dest pê dike ku tu li kesê ku yê li gel te bijî li hevsozê xwe tu bigere ku ew kesê ku hemî jiyana xwe mayî bi te re derbas dike û tê zanibe wateya pabendî û cîgiriyê, îstiqrar û îltîzam. Ji aliyê tenduristiyê ve jî dibêje, piştî ramanek dûdirêj te nas kir ku yek nikare tenduristiya xwe paşguh bike û te biryar dayî ku tu bêtir giringiyê bide xwe ji demên berê bêhtir. Niha jî Dîlma li çi stranê diyarî ji dayikbûyê Bircê berxik bike. Kurdistan. Belê. Kurdistan ax Kurdistan baxçê gulan derdê dilan Kurdistan ax Kurdistan baxçê gulan derdê dilan Îro maye li bin destan barê giran li ser milan Îro maye li bin destan barê giran li ser milan Kurdistan ax Kurdistan baxçê gulan derdê dilan Kurdistan ax Kurdistan baxçê gulan derdê dilan Îro maye li bin destan barê giran li ser milan Îro maye li bin destan barê giran li ser milan. Belê bi rastî hewar hewara Şivan Ebdo ji bo Bircê Ga em gihiştin Bircê Ga Şivan hevalê programê me dibêje îro di Bircê Ga de nebêjin ku tu pirsgirêk navbera te û xoşteviyê te an ku yar de hene yan jî dibêje hin pirsgirêk di tenduristiya te de hene dibê we mala me xera kir em nema wêrin qehwakê vexwin yan çixarakê medam ji me re wek dorpêçek çêkiriye dibêje Bircê Sor Yan jî ga îro nexwînin. Niha jî dibêje divê Xwedê me bistirîne ji bircê Xwedê me biparêzîn ji bircê sewr ku ez dua dikim kehreb nemîne. Ma kehreb li Ewropa jî diqete şivan. Qiya vaya tenê wilo taybet ji me re hesrî ye. Walla şivan em ê bircê ga bixwînin. Janzam Tu şansê xwe. Belê em gihiştin bircê ga, bircê sewr. Dibêje îro gelek hêvî Li pêşiya te hene, tu gelekî çalak dibe, moralê te pir bilind in, baweriya te bi te gelekî bilind e, rojeke kerîm e bi te re. Sozên serkeftinê dide te li ser hemû astan. Ji aliyê dil û hevsoziyê ve dibêje, îro tu gelekî sebirê dikişîne, tu rûbirûbûna hemî pirsgirêkan dike yên di navbera te û hevbeşê te jiyanê tu çêdibe bi eqlemendî. Her wiha tu dizanî ku nabe bi ti awayên din tu danûstandinê li gel hevsoza xwe bike, tenê bi uslûbekî, awayekî aram. Ji aliyê tenduristî ve jî dibêje divê tehaga li tenduristiya xwe hebe ta ku ew fişarên ku li ser te tên moralên te kêm bikin, ew moralê te ku îro me got bilind in pir, manewiyatê te wate yan jî Ku teraserî fişarekê bike. Niha jî wê Dîlma stranekê diyarî dayikbûyê Bircê ga bike. Cote kevok li ser çiya Hêlîna te bû dilê min Cote kevok li ser çiyan Hêlîna te bû dilê min, Tim nişt û tu firiya, Ka wê kî bigirî li halê min. Te min nişt û tu firiya, Ka wê kî bigirî li halê min. Dengê te niyê be. Kesekî taybet bo te şandiye dibêje hûn nafikirin hûn xwişka Dîlma ya biçûk bînin ji bo birgeya zarokan. Bi rastî yanî eger xwişkek te heye biçûk be dengê wê naxweş e. Erê. Eger hebe jî rojekê bîne bo çi na? Ez xwazim li xwediyê wê komentê biger digerim ez nabînim. A va Zehre te Nergis e. Hevala te ye diyar e zane ku dengê xwişka te xweş jin mama te. Dibêje hûn karin xwişka Dîlma bînin ji bo ji zarokar bisirê. Bira rojekê bê eger. Em ê bînin. Belê, belê, belê bi sosê bi. Zozan Bedirxan va tu diyar bû îro ji mafê te yî tu stranekê taybet ji bo xwe bixwazi ku tu yekem kes bû tu derbasî layfa me bû. Îro wekû xelatekê ji te re tu karî stranekê yan ji Dîlma bixwazi yan ji kontrolê. Diha jî gotî strana Cemîl Cemal Se'dûn Ala zer ala me ye. Ez nizanim tu ji Cemal Se'dûn dixwazî ya tu ji Dîlma bera Dîlma ji te re bêje eger tu dixwazî jî paşê em ê ji kontrolê ji te re amade bikin ta ku amade be. Taybet ji bo Zozan Bedirxan ev e. Ala zer ala me ye, Mesûd serokê me ye. Ala zer ala me ye, Mesûd serokê me ye. Ala zer rengê zêr e, Pêşmerge weke şêr e. Ala zer rengê zêr e, Pêşmerge weke şêr e. Hey hey, hey hey. Şêrê Kurd serî hilda, pêre çûn neviyên Bexda. Şêrê Kurd serî hilda, pêre çûn neviyên Bexda. Hêzên qirêj û gemar. Rastî min gelekî ji ber nekiriye bes. Ê te bike min li montaj kir. Deng li dinyê be Dîlma Delalî straneke pir xweş bû. Daxwaza Zozan jî bi rastî straneke pir xweş xwest. Zor spas ji bo te Zozan Bedirxan. Li du carî spas. Carekê ku tu yekem kes ku derbasî layfê bû, carekê jî ser vê strana ku te xwest straneke xweş bû. Xalid Ebdella dibêje Bircê ga bircê min ê jî ew mamoste Xalid yê ku grafîk bo te çêkir. Dibêje îro bircê me xweş bû hêvîdar im hemî rojê we xweş bin û tim moralê we bilind be. Hemî kesê ku programa me dişopîne ew kesê ku naşopîne îşê me ne jî. Belê. Em gihiştin Burcê Cewze anku Cimik. Dibêje ji aliyê kar ve îro tu raserî gotgotan tê wate îşaata. Gelek kes hewl didin ku sumeta te yan jî navûdengê te têk bidin, xera bikin li pêş berpirsên karê te. Divê te ha ji vê yekê hebe ku ev gotgotana eger heye te raserî pirsgirêkekê bînin ku tu dev ji şixulê xwe berde. Ji aliyê dil û hevsoziyê ve dibêje hemî rastî wê diyar bibin û wê careke din rûbarê hizkirinê di navbera te û hevbeşê te yê jiyanê de bi rê ve biçe. Yeûd nehr el-hub île el-cereyan el-tebîî beyneke û beyne şerîk. Ji wan şiir danîn. Ji aliyê tenduristî ve jî dibêje divê tu ji bo ku tu ji wê qelewbûna xwe xelas be divê tu werzişê bike û hemû tiştên tu pabend be bi wan hemî tiştê ku ji te tên Xwestin ev tenê çareseriya qelewbûnê ye. Niha jî Dîlma tê çi bêje ji bo bircê Cimik. Ger piştî te ez nemirim ti bila gustîlkê dibirim Ger piştî te ez nemirim ti bila gustîlkê dibirim Da carek dîl vê cîhanê eşqa kesî nehelgire. Da carek dîl vê cîhanê eşqa kesî nehelgire. Te danî? Min li ser xwe kire diyariya bavê rê min de. Belê. Em gihiştin Burcê te. Burcê Kîvjal anku Seretan dibêje tu îro bi geşbîniyeke mezin tu berê xwe didî karê xwe ji bo ku tu bêhtir serkeve ku dem hatiye tu tîma xwe ya kar ya ku bêtir wê alîkar bin bi te re ji bo ku tu projeyê xwe bi cih bîne Tê destnîşan bike, nas bike kî li tenişta te ye. Ji aliyê dil û hevsoziyê ve dibêje, eger tu bixwazi awayê jiyana xwe biguhere, divê tu bi awayekî cidî di vê mijarê de giringiyê bidê, ji ber ku guhertin bi asanî nayê. Ji aliyê dil û hevsoziyê ve boya. Ji aliyê tenduristî ve dibêje, tu gotinên ew şîretên ku li te tên kirin, tu bi enerjiyeke bilind, bi taqake mezin tu dest bi bikaranîna wê nadike. Û tu careke din sînga xwe vedike ji bo jiyanê ji ber ku tenduristiya te baştir dibe. Niha jî tu çi bêje ji bo ji dayikbûyê Burcê, Kîvjal anku Seretan? Heşte dikem ez heşte dikem Lê canê xwe gorî te bikem Heşte dikem ez heşte dikem. Dê canê xwe gorî te bikem Tu yî perçeka vî dilî min Neşim ti car te ji ber kem Tu yî perçeka vî dilî min Neşim ti car te ji ber kem. Ez neşim bê te biqedînim, ez neşim dûrî te bimînim, bê mirim ger te nebînim, heş te dikim, ez heş te dikim. Mala avayê çi his kirin rê mero xweş dike. Heş te dikim. Dest xweş. Em giştin Burcê Şêr. Lê elas şêr naxwînim îro. Nebêje. Munîr destê xwe danî berê xwe. Şivan Ebdû dibêje mamoste Şêrîn sikarim burcê xwe biguherim. Bi xwedê ev divê tu ji dayikbûna xwe biguhere. Divê zeman paş vegerîn rojek din dê ji dayik bibe. Lê zehmet e. Her wiha silaveke taybet ji bo Ebû Cad bi taybet ji Munîr derhînerê programê me silava silavê xwe digihînê te Ebû Cad. Ku niha ew jî Ebû Cad bi xwe jî dibêje roj baş. Hez dikim amaje jî bikim ku gelek kes bo me nama ser WhatsApp dişînin destxweşiyê li program û dengê Dîlma dikin. Zor spas ji bo we. Hêvî dikim ku hûn ew destxweşî bo min jî tê baş e. Hêvî dikim ku hûn navê xwe jî binivîsînin dema ku hûn nama dişînin ne tenê ji hejmara xwe bişînin ji bo ku em karibin bixwînin. Niha jî em gihiştin Burcê Şêr. Burcê Şêr îro dibêje karê te bi lez tê guhertin, divê tu berê xwe bidê pisporan di warê kar de ta ku dikaribe ew karê çê tên xwestin di demek biçûk de bi dawî bîne. Ji aliyê dil û hevsoziyê ve dibêje hevdîtinên romansî di navbera te û hevbeşê te de hevsozê te de çê dibin lê di vê demê de wê biçekî ew hevdîtinê we kêm bibin divê tu zanibe Çawa demekê bideyê ji ber ku fişara kar gelekê li ser te heye, divê tu gelek ji dema xwe terxan bike ji bo hevsoza xwe, hevsozê xwe hûn bêtir hev bibînin. Ji aliyê tenduristiyê ve jî dibêje, careke din piştî ku tenduristiya te piçekî têk çû bo van du roja, careke din tê vegere wê çalakiya xwe ya berê û tê biryarê bide tu dest bi werzişê bike. Rast e Munîr tu nexweş bû? Qirka Munîr dişiya ve dirojin hêviya tenduristiyeke baş der dixwazim selametî îşallah. Niha jî Dîlma tê çi stranê diyarî ji dayikbûyê Burcê şêr bike. Ez dil ketim wan çava wê deqa li ser gerdenê Wê deqa li ser gerdenê Wê deqa li ser gerdenê Tu li ber dilêm buhaye Te nadim malê dinê Te nadim malê dinê Ez te nadim malê dinê Ez dil ketim wan çava Wê deqa li ser gerdenê Wê deqa li ser gerdenê Wê deqa li ser gerdenê Tu li ber dilêm buhayî Te nadim malê dinê Te nadim malê dinê Ez te nadim malê dinê. Deng tiniyê be. Saxbî mamosta. Baş e Munîr tu çayê bê me vedixwine. Ma ez ê ji vir dernekim. Belê bi rastî em li vir rûniştîn û xiyanet li me tê kirin li kontrolê pêş çavê me li pişt camê çayê vedixwin, qehwê vedixwin. Me diqeherînin. Biskewîta dixwin, em ê mezin bikin mewda. Belê. Em ê bigihênin rêxistinên mafê mirovan. Ez ê hin komentan bixwînim. Şivan Ebdo dibêje, Karesata mezin ew e ku keherebe li cem me nayê birîn, elektrîk nayê birîn. Dibêje em li welatê xwe di nimetekê de bûn. Gelek carî jî birîna kehreba ew jî bi sûd bû. Brîtan Ehmed li Mihemed dibêje serkeftin ji bo we. Mihemed Bozan Ebdurehman spas bo komênta te. Seîd Bavê Rodeng silav û rêz. Xalid Ebdella dibêje dibêje Şivan bircê min jî ga ye. Îro bircê me xweş bû berê min komênta wî xwend jî. Mihemed Şêxmûs dibêje roja we hingivîn be zor spas zor spas bo te jî Berîtan. Şivan dibêje mamoste Xalid hûn bûr bûne? Bûr bû? Nizam. Dibêje em zilam bindest in çiqa em guneh in heqê we de ye. Belê. Şiyar Ezzedîn Ebû Hemûdê dibêje silav û rêz Dîlma Rokistan bidhe strana jimara. Bi hejmara. Hejmara erê. Seîd Badro Deng dibêje eger derfet hebe stranekê li ser dayikê hûn ji me re bêjin. Şêrîn Qasim dibêje her bijî keça Kobanê. Zozan Bedirxan dibêje spas Dîlma û Şêrîn û Munîr û Pîran. Zor spas bo te. Zozan em hem navê me hemiya hefiz kiriye. Zor spas bo te. Seîd Bavê Rodeng dibêje xweştirîn deng û xweştirîn program e. Evîndar dibêje Dîlma dengê te pir xweş e bes dengê Şêrîn ji dengê te xweştir. Xweştir e rast e. Çi xweş bû. Zor spas bo te. Bi rastî deng nagê dengê Dîlma. Dîlma hunermend e. Ez tenê pêşkêşkar im. Hin taybetmendîk di dengê wê nad heye hin Awa kare bistrê ez ebeden nikarim bistrêm ez bes eda li cem heye carna ez karim beşekî biçûk stranekê bêjim ez ti car nikarim bibim hunermend ez ne hunermend bûm û ez nabim hunermend. Xalid Ebdullah jî dibê erê wela em guneh in. Wellahî Xalid kî guneh bi tu ne guneh e ji ber hevjîna te şêwekara hêja Noşîn Mihemed beriya demekê li mêvana me bû wek gulekê ji aliyê xweşikbûnê ji aliyê rêkûpêkbûnê ji aliyê behremendiyê. Hûn tu car tu tu bi xwe tu ne guneh e. Ebû Cat roj baş ji bo te, me got silavê Munîr ji bo te hene. Şivan Ebdo ji bêje ez dikarim burcê xwe biguherim, na tu nikare. Seîd Bavê Rodeng dibêje eger derfet hebe strana lê dayê ez qurbana te me. Tu ev stran dizanî? Baş e me bo wîna amade bikin. Heta tu baş bike xwe. Zozan Bedirxan jî dibêje heger dema we hebî bi dengê Cemal Seedûn Ala Zer jî ez dixwazim lê guhdarî bikim. Diyar e gelekî bêriya wê kiriye. Em ê hewl bidin stranê bi dest bixînin ser çava Zozan. Îro Zozan delaliyê xwe li me dike. Yekem kes bû derbasî lifê bûye. Şiyar Ezzedîn Ebû Hemûdê dibêje Um Mehran şûca be. Kê kî Um Mehran? Belê, Şemal Seîd jî dibêje ez ji dayikbûnê yekê yekî 1991 im bircê min çi ye? Bircê te cedî ye. Anku kar. Hîn me nexwendiye, em ê ana bixwînin. Malîn Bozan Temo dibêje. Ew e Um Mehran. Belê. Wê cayê etferec el xeraib. Ma çi xerîb ci heye em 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 kurd xwe bi xwe ne. Belê civat e. Alas Namo dibêje, Derfet heye hûn mewalekê diyarî min bikin ez Alas Namo me ji Danîmark silav û rêz ji bo we. Evîndar dibêje, Stranekê ji dengê te dixwazin, behsî min e. Ez ê hewl bidim. Ez ê ji wek Munîr hewl bidim. Ebûcad dibêje, Silav bo we û silav bo kontrolê. Mistefa Ebû Delîl dibêje, Dil bixwim û merheba. Nizanê dilê kê bixwe. Ala Osman ma dilê xelkê berdayîn. Ala Osman dibêje sabah kun û gul ji me şandî zor spas ji bo te jî û Bucat û Lîlav Elî jî dibêje şirî mistrana Şivano bi Lûrvano jî dîlma divêt. Erê doh jî doh jî xwest Lîlav em ê bêjin ji bo te. Belê Bucat jî dibêje spas bo dengê we. Min got her carê ez dibêjim komênt xelas bin hîn hene dema min jî dibêjim wêne alîkar be ez ê carek din li komêntan vegerim. Niha jî em gihiştin strana strana? Em gihiştin Burcê Ezra anku keçik Burcê keçik îro dibêje tu ji aliyê kar ve tu neçar dibe ku tu rûbirûnê bike ji bo ku tu mêzê biqulipîne beramber wan kesê ku Hewl didin ku karê te têk bidin û tu carek din xala datînî ser tîpan wate tada'u niqat alel hurûf û tusemîl umûr bi esmaîha. Ji aliyê dil û hevsoziyê ve dibêje tu îro sozên xwe ku te dabûn hevbeşê xwe di jiyanê de di destpêka salê de tu îro sozê xwe bi cî têne yanî heşt meh bi ser soza te çûne. Dibêje tu di hevsoza xwe li gel xwe dibe ji bo geştekê. Li welatekî yan li deverek din. Ji aliyê tenduristî ve dibêje hewl bide ku tu xwarina xwe kêm bike, tu bi awayê ê pêwîst bixwe ta ku tu bêtir birçîbûna xwe kontrol bike di rojên bê de. Dîlma yek ji wan stranê ku hatin daxwazkirin dikare li burcê Ezra de hejmara hatibû xwestin. Erê Şiyar Ezedîn xwestibû. Belê. Ew jî ji bo belê fer. Dijmara stêrê li ezmana ji te hez dikim. Dijmara rê û kolana ji te hez dikim. Bijmara pêlên çema, bijmara pêlên derya, deşt û zozan û gulan ji te hez dikim. Bijmara pêlên çema, bijmara pêlên derya, deşt û zozan û gulan ji te hez dikim. Zor spas. Sar. Rastî Munîr jî dibêje strana Ala Zer Ala me yê bi dengê hunermend Cemal Seedûn dilovaniya Xwedê lê be amade ye dibêje ez gelekî jî lê geriyam ji bo te Zozan ta ku min bi dest xist em ê li parçakî lê guhdarî bikin ta ku bibe bîhim vedaneke ji min û Dîlma jî re û Spas ji bo we ji bo te jî Munîr. Ala zer ala me Mes'ud rêberê me Ala zer ala me Mes'ud serokê me Ala zer rengê zêr e Pişmerge weke şir e Ala zer rengê zêr e Pişmerge weke şir e Hey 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 Yep. Zax û sor û behdîna pêre kurdî sûrî ne Zax û sor û behdîna pêre kurdî sûrî ne Pişmergê Barzanî ne Pişmergê cangorî ne Pişmergê cangorî ne Pişmergê Barzanî ne Hey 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 hey. Rastî me got bêhnvedanekê bidin dîl me bes dîl me bi stranê re digot. Ji ber wile jî me birî. Xweş bi rastî strana gelekî xweş e. Bele du dawet pir xweş. Em gihiştin Burcê Mîzan. Berî ez Burcê Mîzan bixwînim ez ê hin komêntan bixwînim. Rastî komênta gelek bi dilê min hatibû ez ana lê digerim yanî. Rêbaz Xelîl navê te Rêbaz e. Divêm stranekê diyarî te bikin. Rêbaz Xelîl dibêje her bijî Dîlma Delalî. Ebûd Beşîr Ebûd dibêje Dîlma eger derfet hebe strana evîndara min tu ye. Diyarî ji bo keça min Çinar ji bo roja dayikbûna wê na. Eger dikaribe bêje. Stranê zelal bikî min nas nekir. Em nizanin ev stran ya kê ye. Eger tu bêtir zelal bike ya kê ye. Her wiha Şiyar Ezzedîn Ebû Hemûdê dibêje gelek spas Dîlma Azad Bozan dibêje her bijî. Şikrî Mistefa dibêje eger stranek Xwedê jê razî Cemîl Horo hûn ji me re deynin bi rastî dilê me ye jî bes gelek dirêj e ez dibêjim derfet nemaye di rojên bê de em ê pêşkêşî te bikin. Dilşad Ebdurrehman silava dişîne. Ew komenta bi dilê min çû lê silav ji bo te Ehmed Emîn ku tu îro me dişopîne hevalê min î dibêjin eyama siba ku em hîn ji temenekî biçûktir de bûn merivê min e û cîranê min e û hevalê min e zor spas bo te dibêje ne silav şandine tê danî şêro bistirê. Te got şêro te serdemeke gelek xweş anî bîra min spas ji bo te û silavê min ji bo te û malbata te. Em kiştibûn Bircê Mîzan. Bircê Mîzan dibêje anko pîver bi kurdî dibêje ji aliyê kar ve dibêje tu demeke nû ji pêwendiyan û hevalbendiyan di dest pê dike û Asman ango felek pêşbîniyên baş ji bo te datîne. Ji aliyê dil û hevsoziyê ve dibêje, eger di raserî astengiyan hat di pêwendiya xwe de li gel hevsozê xwe hewl bide ku tê bihê li ser demê ta ku bên çareserkirin û van pirsgirêkan mezintir nebin. Ji aliyê tenduristî ve dibêje, di rojên bê gelek çalakiyên werzişê li pêşiya te ne eger tenduristiya te baş be. Tîlma tu çi dibêje ji bo ji dayikbûyê Bircê, terazî, mîzan, pîver? Hevkara me Lîlav daxwaziya strana Şivano kiribû. Bel. Şivano billûrvano derdê dilêm girano. Were destê min bigire, min bibe nav berxano. Şivano bilûrvano, derdê dilêm girano. Were destê min bigire, min bibe nav berxano. Were lê lê Eyşanê, çavreşê sîngzozanê, te ez kuştim helandim bêrîvanê. Were lê lê Eyşanê, çavreşê sîngzozanê, te ez kuştim helandim bêrîvanê. Xwedê min nas kir ji bo çi Lîlav bê stranê dixwaze ez nabêjim. Paşê ez ê bêjim te tenê Lîlav. Bile. Em gihiştin Burcê dûpişik lê niha jî ew kesê ku Ebûd Beşîr Ebûd ew ji hevalê programê me yek strana dixwest diyarî keça xwe bike dibêje strana evîndara min tu ye sebra canê min tu ye. Te nas kir çi strane? Ez bêjim xwe evîndara min tu ye. Ew ne ew. Dibêjim ew e. Nizanim. Ê îro roja ji dayikbûya keça wî nayê dixwaze diyariyê wê nabike bi dengê te. Ez ê vê bêjim dilê wî bin. Belê. Evîndara min tu ye, êşa canê min tu ye. Evîndara min tu ye, Êşa canê min tu ye, xewna çavê min tu ye, delala dilêm tu ye. Nabe, nabe, bê eşqa te nabe, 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 bê çavên te nabe, nabe. Nabe, bê eşqa te nabe, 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 bê çavên te nabe. Xweş başlan. Belê. Ev jî berdan ez bijim. Berdan Mardînî. Nizanim. Belê, yayî. Ez bijim yayî. Belê. Em gihiştibûn Burcê Dûpişik, em gelek caran vî burcî ji bîr dikin zane. Daxwaza lîborînê jî ji wan dikin ew kesê dayikbûye Burcê Dûpişikê ne. Niha jî Burcê Dûpişik ez ê bixwînim dibêje, Ji aliyê kar ve pêşhatên kar anko tetewurat di birjewendiya te de ne, di mesleha te de ne. Tu hewl dide ku tu bêtir karê xwe kontrol dike û tu bi wêranî anko bi mêranî, bi şeca'a dikare Wan nûçeyên xweş yên ku derbarî kar ji te re tên tu wergire û moralê te bilind dibe û eger heye tu nûçeyeke gelek xweş bibihîze îro yan van rojê bên. Ji aliyê dil û hevsoziyê ve dibêje du dil nebe di pêşkêşkirina alîkariyê di ji bo hevbeşê xwe, hevsozê xwe, taybet ku ew niha di rûbirûbûneke gelek metirsîdar de yê divê tu li tenişta wî nabe. Ji aliyê tenduristî ve dibêje. Gelekî xwemijî û lîkar neke ku tu ji aliyê derûnî û laş ve tu ne amadeyî ji vî karê pir re piştî ku tu ji nexweşîkê nû rêzgar bûye. Niha jî Dîlma stranekê taybet diyarî bo Burcê Eqreb. Eqreb anku dûpişk bike. Min dil da te, te çil min kir. Hêviya te bûm, te min ji bîr kir. Hemî hêvî te bi xwe re bir. Çiqa hêvî te çil min kir. Ne kul û derdên te, ne naz û xemên te, na naz naxwazim. Ne kul û derdên te, ne naz û xemên te, na naz naxwazim. Xelas. Xelas? Deng li dinyê be zor spas. Mustafa Ebû Delîl gelek caran navê Kadar Ehmê dengê te. Diyar e stran stran ya Kadar Ehmê ye û strana dengê te ger dengê te tê. Belê. Paşê me bêj. Nav burca re. Niha jî em gihiştin Burcê Kevan. Burcê Kevan anko qews dibêje îro eger heye tu razerî istifzazê bê keşek kesek hewl bide keşek. Kesek hewl bide ku te te têxe astengiyekê de yan jî te rastî rûbirûbûnekê bîne divê te baş. Damarê xwe, esabê xwe bigire ta ku tu xwe ji kontrolê ji dest nede û astengî ji te re çênebin. Ji aliyê dil û hevsoziyê ve dibêje careke din pêwendiya te vedigere astê herî bilind, careke din jî ew pirsgirêkê di navbera we de yan jî netêgihiştin, su'tefahum, diçin aliyekî û hûn demeke pir xweş bi hev re dijîn. Ji aliyê tenduristî ve dibêje dûrî wan kesên negatîf here yên ku Moralê te kêm dikin û carek din moralê xwe bilind bike û vegere bo jiyana xwe ya normal û bi xweşî bijî û dîlma jî stranekê diyarî ji bo bircê kevan anku qews. Were were gulîzarê Sufet wek heyva buharê Were were gulîzarê Sufet wek heyva buharê Rûwek kulîlka hinarê Were bo min tu xweş yarê Were bo min tu xweş yarê Were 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 Gulîzarê. Spas em gihiştin Burcê Cedî anku Kar. Burcê Kar îro dibêje tu îro pirsgirêkeke geleke girîng yan jî şirîkatiyeke kar tu çareser dike û tu girîngiyê dide gelek tedbîr anku karên xwe. Yên ku beriya demekê ji ber derfetna li min guhev ketibûn. Ji aliyê dil û hevsoziyê ve dibêje tu tu hez dike dest bi pêwendiyên nû bike û tu bi wan hestên xwe derbirîne ji hevsozê xwe re lê tu dûdilê di wê derbirînê de û tu piçekî bitirse. Ji aliyê tenduristî ve dibêje saxlemiya laşê te wê baştir bibe, hewl bide ku tu awayê jiyana xwe biguhere Û têne kesekî gelekî tund be li ser tenduristiya xwe. Dîlma tê çi stranê diyarî Burcê kar bike. Kerwanek wa dîsa bi rê ket, Bûn wek derbeder û felaket. Xeml û xêza wan karwana reş in, Bê derd û kul pey hev dimeşin. Penaber penaber û koçera derbider welat welat digerin bûne wek teyrê bê per heywax li min heywax li min penaber koçerim. Hey wax li min, hey wax li min, wek teyrê bê per. Zor spas Dîlma Delalî niha jî em gihiştin burcê Delû berî ez Delû bixwînim zê hin burca bixwînim ber bi rastî gelek burc ber destê me diçin. Kurdo can dibêje Allah Allah ser dengê te ye ekîd. Şukrî Mistefa dibêje her bijî ji bo zor spas. Ebûd Beşîr dibêje spas Dîlma can. Mustafa bi delîl bû ku Kadar Ehmê xwestibû paşê bircekê bêj jêr bixwîne, jêr bêje. Mustafa dibêje carek din Allah ji bo te şandiye. Şemal Seîd bêje derfet hebe straneke pêşmerge. Ebdulsemed Xelef ji me re nuktak şandiye bes piçekî dirêj e. Nizam dem heye ez bixwînim ya nayê min xwe min ji xwe re xwend gelek xweş bû. Kê din jî bi me re ye. Îro jî şêwekar hunermenda me yê hêja Semer Dirêî bi me re ye ji Bolonya ez bêjim dimîne nizam kişan welatekî Ewropayê ew jî bi me re ye ez jî wê vedixwînim ku bi mêvana me li program. Seîdê bavê Rûdeng ew jî daxwaza stranekê li ser dayikê kiribû. Weko min got gelek komênt ji min çûne her wiha Nesrîn Nesrîn jî bi me re ye zor spas ji bo komenta te. Niha jî Burcê me got ê delû anko şerbik ez ê bixwînim ji aliyê kar ve dibêje şansê te pir baştir dibe dikare hêviyên xwe bi cih bîne derfetek nû dest pê dike dest te dikeve ku piştevaniya behremendiya xwe bike û tu dest bi geştiyekê dike yan jî tu beşdariyê di kongirekî de dike di demeke guncaw de. Ji aliyê dil û hevsoziyê ve dibêje, Raman neke ku hevbeşê te yan jî ew kesê di jiyana te de ku ramana te nake. Tenê. Hewl bide tu bihêle ew şaştiyê xwe nas bike. Ji aliyê tenduristî ve jî dibêje seqaya nû di kar de wê gelkî ne baş be, wê teraserî mandîbûnê bîne. Dîlman tu çi bêjî ji bo Bircê Delû? De ger dengê te tê min hatibû daxwazkirin. Belê. Ger dengê te tê min barana dilê min Ji te hez dikim bêtir Ger dengê te tê min Barana dilê min Ji te hez dikim bêtir Ger bêriya te dikim Ger tu dûr dir diçe Strana te dibêjim. Ger bêriya te dikem ger tu dûrtir diçe Or dikeve dilê min Were ma ne bes e ji dûrî çavên te ji dûrî kenê te Were ma ne bes e ji dûrî çavên te Ji dûrî kenê te. Stranek pir xweş e, ez jî gelek jê hez dikim. Hindek roj ez belkî deh carî dubare dikim. Stranek gelekî xweş e, ihsas e. Belê. Hêvî dikim wan rojên bê de jî em li albûmê te guhdarî bikin, li stranên te yên taybet. İnşallah. Belê. Niha jî em gihiştin Bircê Ga anku Hût. Bircê Hût dibêje ji aliyê kar ve Seqaya te Oh min çi got? Ga? Min çawa min çawa hût kir ga ez nizanim. Wircê hût anku neheng em ê bêjin. Dibêje ti seqayeke pir xweş û geşbîn de dijî û tu dest bi ezmûnên nû dike bi baweriyeke pir bilind rûbirûbûna Rewşê dike bi awayekî asan û dikare di hemî seqayan de kar bike û tê raziyê li ser hemû karên ku li ber destê te ne. Rastî bircê min her car rast e. Wextê baş bibe. Ji aliyê dil û hevsoziyê ve dibêje gelek pêrgîn yan jî sutfe çêdibin ku tu kesekî hevalekî xwe nî nû careke din bibînin û hûn ji nû ve jî bîranînan di bîra xwe dibînin. Ma ne rast e îro hevalê min î min got ana ka bi me re bû li ser lifê Ehmed Emîn ew jî heval û cîran û merivê min e. Belê. Ji aliyê tenduristî ve jî dibêje hewl bide tu zanibe çima car car wekû mijekê li pêşiya çavê te çêdibe divê tu seredana pizîşkê çavan bike. Rastî çavê min ev e demek e ez zanim serê min ji ber çavê min dêşin. Dîlma stranekê bêj ji ber ku ez nexweş im. Stranekê diyarî ji bo Bircê Neheng anku Hût. Reşkekê lê çava tavêt ferda navan ew bû çît û wedkek ez dildarek sava Geleka wek te kiriye, min jê bawer nekiriye, niza te çil min kiriye, ev dile çawa biriye. Geleka wek te kiriye, min jê bawer nekiriye, niza te çil min kiriye, Ev dile çawa biriye. Zor spas. Tu serê xwe ji min re dihejînî ji bo ez pêr bistirêm û ez jî nizanim ev stran çi ye. Belê. Em kêfa min gelekî stranek Narîn Feqa heye ser penaberiyê ye bes gotinê wê her car ez hewl didim li bîra min bînin lê bîra min nîne. Em penaber in. Na em penaber in û bes bes ev tê bîra min. Bes ev tê bîra. Welat ji me dûr e li xerîbî. Xweş e Dubare dubare bêje te vekir dika dika bêje. Em penaber in welat ji me dûr e li xerîbî. Birîn bi kûr e, em penaber in, welat ji me dûr e, li xerîbiyê. Birîn bi kûr e, bîra. Ti car namire şev û rojên me nayên ji bîr kirin bîranînên me ti car namire şev û rojên me nayên ji bîr kirin.